Yani em jî ji bo we hem silavên xwe û hezkirinê xwe ji bo hemû xebatkarên Jin TV jî dibêjin. Yani ev serdana ku hat kirin esas bi vexwandinekê ve çêbû. Cara yek e ser navê Bakur Rojhilat Sûrî carek yani Rojava cara yek e beşdarbûna vê civînê çêdibe. Vê car yani Komutanê Qesedê jî amade ev ya tiştekî nû bû. Di vê demê de yani beşdarbûna civînek wiha û rêvekirin ji bo tevlîbûna civînekê wisa tevî wateyek wê heye. Çerçeva çareseriya pirsgirêka Sûrî de bi taybet yani piştî rûxîna rejîma Be'es hatina desthilateke nû îstiqrareke wisa berçav xuya diyar nebû di hundirê Sûrî de. Her çiqasa ê ku axivîn û ê ku ketin liv û tevgerê her kesî jî Ji bo îstiqrara Sûrî gotin em destek didin, em kar dikin, em dixebitin. Lê ew îstiqrara ku tê xwestin çênebû. Yê me jî yanî beşdarbûna vê civînê esas rolekî girîng dide avakirin yanî dide pêş ku em jî di avakirina Sûriyê de xwedî rol bin. Em şirîkên heqîqî bûn di çerçeva Sûriyeke nû de. Ji bo Kurda meselen bibin xwedî maf, bibin xwedî nasname di destûrê de û qebûlkirina wî ya ev ya jî yanî îşaret pê tê kirin û me dît ku di hemû hevdîtinên ku çêbûn jî di serî de pirsa Kurd ji bo ku Kurd werin parastin bibin xwedî maf destûreke nû a Sûrî çêbe. Yanî niha vê pergalê pêkanîndina wê de şaştî hene ne ku tune ne. Em nabêjin aham şaham yanî ev sîstema 100% hemû rast in. Kêmaniyê wê hene, zeîfahiyê wê hene. Lê serrastkirin pê pêwîst e. Bi vî şeklî reşkirina sîstemê ne rast e. Yani ev ya dibek hinek taraf mesele ji dilpakiya xwe vina dikin. Ê ku mesele dikin dîtin ku êriş hene baweriya xwe ji pêkhataya Ereb şikenandin û ev proje û ê ku vê proje ava kirine hemî di bin tawanbariyeke giran de hiştin ne rast e. Hemû ê ku çûne şehîd ketine di oxira projê de şehîd ketin. Yani zanîbûn ku pêşerojê ji bo zarokê vî welatî wê çi bê avakirin, jiyanek çawa, wekheviya jin û mêr mesela vana hemî rojev bû. Qirkirin rastî bi dawî nebûye, plana qirkirinê bi dawî nebûye, ev berdewam e. Gef hene yani mesela em dibihîsin gef berê xwe didin Başûrê Kurdistanê, berê xwe dide Şengalê. Vana xeter in, tehlîke ne. Tê xwestin di vî warî de kesên berpirsyar, rewşenbîr, siyasetmedar, her kes yanî ê ku di zeman û mekanê wê de helwesta rast diyar dike dibê di vê astê de jî ew ê bigire dest. Yanî wek di meselê li beramber qirkirinê helwest nîşan dan gelek girîng e û vê asta yekîtiyê ê ku çêbûye di serî de ji partiya Tê xwestin partiyên Kurdistanî bi giştî tê xwestin û di nava kesên ê siyasetmedar û ragihandin ez vê bêjim ragihandin roleke gelek gelek girîng dilîzê di mesela nêzîkatiya nêrînên dijber hevdu yan jî nêrînên cudakar mesela ê cidî nêrînên ne nêzî hev. Çawa nêzî hevdu bike, ragihandin roleke pir pir girîng dilîzê ji ber ku ragihandin zimanê gel e û çavê gel e yanî civakê ye. Dikare di wextê de di zemanê wê.